دەم باش تەماشەوانین هێژا دیسا di bernameyekî panoromaya çarpelê de em bi hev rane hêvî dikim ku em demeke berhemdar bi hev re derbas bikin. Mêvanê minî îşev Rêzdar Wahîd Aba cîgirê serokê Giştiyê Pakê ye. Kek Wahîd tu bi xêr hatî, sersera serçava hatî. Belê beriya ku em dest bi bernama xwe bikin ka em binêrin sernivîsên me çi ne em ê kîjan mijara em ê bînin. Belê niha beriya ku em dest bi mijarên xwe bikin, ez dixwazim çend gotina li ser vekirina Mizexaneya Niştimanî ya Serok Barzanî bikim. Ez ji bo ku behsa wê bikim, ez vêya dikarim bêjim gelek şexsiyet û kesayet ji Tirkiye û ji Başûrê Kurdistanê û ji her çar perçeyên Kurdistanê û ji Iraqê û ji cîhanê beşdarî wê merasimê bûn, gelek hunermend jî hebûn. Dîsa ez dikarim bêjim Serokkomarê Iraqê Rêzdar Letîf Reşîd axaftinek kir. Serokwezîrê Iraqê Rêzdar Mihemed Şia Sûdanî axaftin kir. Siyasetmedarê Şiî Rêzdar El Hekîm û Rêzdar Serok Mesûd Barzanî jî axaftinan kirin. Serokê berê yê Amerîkayê ew ku George W. Bush peyamek ji Rêzdar Serok Mesûd Barzanî ra şand. Bi rastî George W. Bush gotibû ku em ê di saxiya xwe de ez bawerim ew bû gotibû ev ya balkêşe yanî ku ew jî ew şandiye. Dîsa Serokê Giştiyê Pakê Rêzdar Mustefa Özçelik jî di deftera bîranînê de bi münasebeta vê rojê çend rêz nivîsan. Ez dixwazim nivîsa wî bînim ziman ji ber ku nivîsa wî bi rastî balkêş bû li xweş min çû min xwest ku ez bi temaşevanan re jî parve bikim. Nivîs ewa dest pê dike jiyana Mela Mustefa Barzaniyê Nemir Kurteçîroka Tekoşîna Doza Azadiya Kurdistanê ya 100 salî ye. Avakirina Mizexaneya Niştimaniya Barzanî nîşana hişmendiya dewletbûnê ye. Ez hemû avakar û ketkarên Mizexaneyê pîroz dikim Mela Mustefa Barzaniyê Nemir û hemû şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî bibîrtînin. Belê ev karên bi vî rengî bi rastî di dikare binirxîne. Ez dixwazim Kek Wahîd tê çi bêjî ji bo yanê? Hema em hestê te bigirin. Em bêjin ki karê müzeya vekirina yên serokên netewa nîşana dewletbûnê ye. Her dewlet ji bo serokên xwe yên netewî muzexana vedikin. Vay li Başûrê Kurdistanê jî êdî
نمونه‌ya devlet bûnê ke müzexana ji bo serokekî Kurda tê ava kirin. û em vêya serbilindin kî êdî perçeyekî me êdî em bêjin kî federal bû lê belê êdî xwe wek em bêjin kî serbixwe bi her havî li nirxên netewî xwedî derdikeve. Kek Hanifî? Belê. İnterneta min diçewtê bi rastî pirsgirêk heye di internetê de îcar gerko çû hema te bi serê xwe tê bername bi meşînê hetanî ku ez cardinê xwe digînim te em hema derbasî mijara xwe yekem bibin. Mijara me yekem hilbijartinin wek ku cenabê te jî dizane 5 saet man ku hilbijartin dest pê bikin. Roja yekşemê serê sibê saet di heşta da wê dest pê bikin, di 5 da jî wê encam bidin. Di encamê da ew ê îndî hêdî hêdî ew ê ew wêneyê encama hilbijartina derê pêşberî çavê me ez bawerim roja di şemê hetayê varê ew ê êdî hêdî hêdî encam zelal bibe. Wek ku temaşevanên me jî gelek êko te naz dikin zanin tu esnafekî, dikandarî dikî, tu di sehayê dayî. Ez dixwazim ewilê li ser rewşa Diyarbekir. Diyarbekir di çi rewşê da ye, hilbijartin bi çi awayî derbas dibin, ew ji qewlî Diyarbekir ya hewaya hilbijartina çawa ye, ez dixwazim tu hinekî behsa wî bikî. Bi rastî li Diyarbekir yani em bêjin kî ev 30 salên dawî li Diyarbekir cara yekem hilbijartinek wer bê kelecan, bê heyecaneke. Çima? Yani em bêjin kî millet yani neb heyecane. Lewra em bêjin kî Kurd di vê hilbijartinê de bê hazirî bûn. Yani em bêjin kî di vê hilbijartinê de nebêjim êke wê wenda bikin Kurdin, lê belê êke bê hazirî bûn û bê projeyek ya netewî Kurd bûn. Çima? Kurd ne li ser hebdû bûn. Kurd li ser nirxên netewî nehatibûn cem hebdû. Partiyeke Kurd wek ittifaqê di nav de ne, ew xwe wek partiyek Tirkiyewî dide naskirin û di em bêjin kî programa wanî hilbijartinê de ji bo Kurda tişkîke mere bi destê xwe bigire tiştek tune bû. Yani ne nasnama Kurdî, ne navê Kurdistanê, ne ji bo Kurdistaneke statû yani tiştek tune bû. Di programa em bêjin kî keskên çep de yani programa hilbijartina wan de ji bo Kurda tiştekî çik tune bû. Bes demokratîk bûna Tirkiye derxistibû. Yani Kurd yani em bêjin kî ew partî piraniya Kurda temsîl dike û Kurd xwe guya em bêjin wê xwe di wê dira de dibînin lê belê ji bo mafên Kurda, ji bo Kurda tiştek nexistibûn beraber. Lê em bêjin kî li Kurdistanê tiştekî dinê heye. Li Bakurê Kurdistanê, li Diyarbekir tiştekî dinê heye.
Yani dibêjin ki ev Erdoğan ev 7 salên dawî ev 20 sale ser hikûme lê belê ev 7 salên dawî bi siyaseta xwe ke dijberiya Kurda dike divê em wî daxin wî ser hikûm daxin yani di wî warî de yani li Kurdistanê û li Diyarbekirê bi rastî yani em bêje ki sedî 75-80 heya 80 însan dibêjin divê Erdoğan êdî here. Ji bo çi here? Dijminayîtiya Kurda dike. Erê em bêjin ki aborî كيك وحيد كا ام بنيرن بله yani zaten كا ام بنيرن راوستي ليكولينك كريه بله zaten wa xuyanî dike çar bajarên yên herî mezin كابرا هبال او ويرا برسيه بينن سر اكراني anîne ser ekranê vay بله كيك وحيد كابر فيرا برسيه جمرا تو شروبه بكج كرما yani wa xuyanî dike çar bajarên yên yê sereke yê Kurdistana Bakur işte Diyarbekir, Merdîn, Ruha û Wanê em dinerin bes li Ruhayê em bêjin ki Erdoğan sedî pêncî û hefte û yên Kılıçdaroğlu sedî çele li bajarê dinê tevde sedî heftê û pêncê sedî heftê û şeşe û sedî şêst û nizanim çend e yani li tevdên bajarên Kurdistanê yani em bêjin ki millet em bêjin ki biryarek wan heye divê em ê Erdoğan divê bila here lê weke we jî behs kir ez dikandarim di nav em bêjin ki gel de yani çûn hatin em sohbet jî dikin herkes divê bira Erdoğan were lê belê ne bawereke yên ke were ji Erdoğan çêtir be yan jî xerabtir be yani di wî warî de problem heye yani însan ne bawerin yani em bêjin ki dibêjin bira Erdoğan here bira em bêjin ki AK Parti binkeve lê belê di mesela em bêjin ki Kılıçdaroğlu erê rayê xwe didin lê belê bi em bêjin ki bişikin wexta were acaba li wira em bêjin ki ittifaqa millet mesela Kurd de bi rastî programek wan tune û tirsînek heye di navgeldekî tiştên ke ji bo Kurda hatine kirin dewra AK Parti evana jî ji dest herin yani ev çi ne ev TRT Kurdî ev dersên bijarê ne li üniversita yani em bêjin ki yên bölümên Kurdolojî hene yani millet ditirse erê em zanin Erdoğan dijminayîtiya Kurda dike lê belê vanê ke werin van destgirdiyên ke em pê nerazî ne jî wana jî ji destê me bibin acaba dibêjin بله yani ji bo wî havî yani em bêjin ki gelê Diyarbekir erê biryara xwe daye divê bira Erdoğan here lê belê êke wê werin wê çi bînin serê wan heptî tevliye be di wî warî de û li Diyarbekir niha بله كيك وحيد تبعسا باكوري كردستان كر كا بگشتي لتركيا وباكوري كردستان روشية ديسا انكتا كالبجارتنا تركيا وباكوري كردستان يا كوندا هي او جي لبري او كيوانا
تین خانه کرن ام بیجن ده سر آداره دا اردوغان لجوریه لی ده حتی کد گیجه هفته گلانه شش و هفته گلانه دا کتیه جیر کلشتارو جی جسر آداره حتی نه شش و هفته گلانه برجور شویه استاتستیکاوی ام بیجن دوی واری دا که تل و اوکی بنیره و گرافیک بنیره و رژین پارتیا جیهنه کات ویانه جیجمراش رو وب کیج کرم آخو يعني تبدين اقتداره يعني نها ام بيجن كي اردوغان لصر حكمه وملت براستي تترسج اردوغان فكرين خو درا برسينا دجي راس جارنا نابشن وچقص بر هالبجارتني دره ترسا ملت ايدي جي اقتدارا نامينه اویا جي خویانی دکه يعني ام بيجن كي سي روج مايه و daha بيتر جي بآمن و داكبه يعني درا برسينا ده ام بيجن كي نها سر ام بيجن كي چليه لي از دبيجم كاره daha بيتر جي بكبه لورا ام بيجن كي ايدي خوف ترس دب ملت نامینه وقتا هر سر صندوقا و رای خود daha بهتر به آزادی بدن لی ام بیشه که اجبو باکوری کردستان ایده بیشم لی ترکیه تشکیده نخیه لی باکوری کردستان و هر ام بیشه که اردوغان و هر yani ام بیشه رژه اوی و هر بکبه لتركيا تشكيد ناحية أردوغان جي بياب كارتينة ترسا أم بيجنكي يعني أم بيجنكي جملت دبيجنكي هون من أم بيجنكي ببن باي كرت بيبرن وما پرچه بكن و اوانا تروريستن و نظام تكليا يعني جبو اتفاقا ملت كي چقص خو دوری کردا دخه و هم بیجه که او ناخوازه به کردار رونی لی اردوغان دجمنایتیا کردا لی ترکیه هر بکارتینه و جبو خو بکارتینه و لگلک جیا yani ببینن yani هم بیجن که هنتشتین هم بیجه که korsan که yani tücari ki bejin ki CHP'ci partiyek devleti u xwe wek damezranê devletê xwediyê devletê dibîne û çîknake vana dîsa jî di derheqê wan nizanim wexta CHP were wê apo berdin wexta CHP were wê nizanim em ê perçe bibin û nizanim gelek tişta wer propaganda dikin millet بكردا دترسينن يعني نابجن ام بجن كي يعني كردي ملتك ما فين ملتوني ملتا هنا ما فين ازاديه وي هاوي هيش شروع ناكن هر دجمنايتيا كردا بكارتينن و جبو ملتي خو دبن اوتوريتا خو ده بشكلين يعني بله كك واحد نها بتايبت لباكوريا كردستان وبتايبت جي لآمد دياربكر او كك هي خوفك ترسك هي دبيجن كو اردوغان خدا پاره جبوي كو او هزاواني نیو پاراملیتر ام بیجن یعنی لسر صندوقا زخت دینن لمحلات زخت دینن جبوی کو خلق بترسن نچن سر صندوقا گلو تشتك وسا بربچاو هيا لديار بكر يعني تشتي وسا تين خبردان و ديسا وك جنابه تزانه
وزیر هندر ترکیه وزارت هندر ترکیه هن دناب هن هولان دایه کو انجام هلبجارتنه اوجی لسر صندوق بستینه و بخه ام بیجن کمپیوترا و فلان و بیوانا گلو آرامیا هلبجارتنه چوایه yani دوی والida پرسکریک وی هبن yani خل چه خبر ده از خوازم دوی والida جیت هنکی دیتنین خو بینی زمان yani bizimki سوالات یا پاشیه ده دست بکن دزگاه هلبجارتنا بلند بله برياض داكو يعني مافين وزارة داخلي ونظام يعني بوليس وعسكرة تنك بيكاريبك يعني بوي هاوي بله وديسا از بيشم كي يعني ام بيشم كي اف يعني ام بيش سازيين باراميليتر بكارانين وان يعني وقت پیوکه دبی لبجنوان ته لیبلی از نباورم تورا یکم دبی بکار بینه یعنی ام دزانن 2015 ده وقتا ام بیجن که AKP پارلمنتوی ده yani ام بیجن که پرانی دا کر دن بینا ازده yani ام بیجن که حزیرانه و ما هي براستي قرش بكاراني لدجي كردا وهم بيجي ديمقراطين تركا بهر هاي شر بكاني وهم بيجي صحة وردر كريمناليزه كشتي تشيبون وخوفك قد دلي ملتك يعني ام بيجيك اردوغان تنبه امي جا وكاكو انترنتا كاك وحيد شو كا حتانيكو او وره از بپیوم بله لدیاربکر براستی د سر هنک انسان دا شبه بوی رنگی هنه شبه کو ام بیجن دولت جی مداخله انجامان بکه و yani taybet AKP و بلوقا جمهور و ل تایبتیا دیاربکر داجی و باکوری کردستان داجی ترسا خلقی و حزب الله هي يعني او سال نوتي خلق كرد جبير نكليه و اتفاقا اردوغان و خدا باريجي نجبوي خيري تي نرخاندن دناب خلقي دا ام هيوي دكن كو او تشتك وسا چه نبه و ev tişt ev hilbijartin di nav aramiyê da derbas bibin. Dîsa ez dixwazim werim minê bipirsiya ji kek Wehîd minê bigota waye tu dibêjî tura yekê da çê nabe ku bibe wê di a didiya da bibe demek tu hilbijartina serokkomariyê dihêlî tura didiya gelo wê a em bêjin parlamenteriyê a parlamentoyê hilbijartinên parlamentoyê hûla 28 herhalde wê ew çawa derbas bibe li ser wî jî minê jê bipirsiya bi taybet minê Diyarbekir bipirsiya li Diyarbekir 12 ew kene 12 parlamenter ew ê bên hilbijartin منێ ژێرا بگوت هایدێ ئەم سەچم تۆ bilêzine zûte ew ê kî çi qas derxe نها a belkî ew wayetê kaz binêrim internet birastî xerab e erê cana jêr dikevin min dewam kir ez înca ez ji te bipirsim
اري كا ازوتا ام سچم توتو بليزن كك واحد جبوي ديار بكر تا جبوي بارلا سروكوماريه تا بجارتنه هش تورا ديام تا قد تورا يكم دا تشتك چينا ويد اديام دا كوبه ويد اديام دا بو اینجار کا ام لا پارلمانتریه بنیرن 12 پارلمانتر ویل دیار بکر بین البجارتن کام توتو بلیزن گلو کیجان پارتی چقاس درخه لسرویت عولت تخمین آخو بیجه باشی از هجی آخو بیج دیسا چوی باور که دیسا چو بله تماشاوانین هجا مخابن وای ایرو هبید کم قناکو آمنه چه ها دیسا هات دیسا توای هاتی کا تخمینه خو بجزو ولا کا تخمینه خو بجوی دیار بکر انجام چه به انجام چیه از بویژم که نه هول دیار بکر انجام به بجارتنه بره ام بیجن که اب پشتی ام بیجن که 1990 به پارتی سیستم آلین چپ لکردستان نما بود یعنی CHP و هوالبندن CHP لکردستان سرانسر کردستان نما بود لی به البجارتنه HDP و AKP هبون HDP و AKP هبون لی بله به البجارتنه ایدی CHP لکردستان جنگی خود شد که بلکه لتبدین باجارین کردستان پارلمنترا در نخه لی بله وید پرانی وانده پارلمنترا درخه اویا جبوت ابدیه جیچته لورا بیجه که پارتین کرده یعنی سرناوه کرده یه سیاست دکن گوتن که سروکه CHP جبو سروکوماریه ام سروکوماریه ام بیجه که نامزد در ناخن ام پیشگریه وان بدن او ملت بر به CHP ده کشاندن او CHP جی ام بیجه که ویا باش بکارتینه او جی نگی خواه لطبدین کردستان چه دکه اویا براستی و نبس سروکوماریه ده و رای هرم ویدرا و ده هلبجارتنه پارلمنتریه ده جی رای هرم ویدرا یعنی وقت نمونم بیشن که دیسا از جبو که تزاخو خورد بکم جه سرین 2000 برده لمرسینه دناب مرسینه ام بیشت محلاک یعنی قضایک مرسینه هر کرد بسرد کتن Akdeniz belediye Akdeniz desteği kurdadı bu. Li dibe hilbijartına peşiyamede disa em bejin ki hevalbendin HDP gotin ki jibo ke em bejin ki bajarê mezin ji destên AK Parti em derxin em wek HDP ام بیشن که جبو باجار مزن نامزد نشان نادن لیبله باجار بچوک وقت آخدرز و نظام ادنه امی باجارو کاده امی نامزده خود نشان بدن بلدیا که 20 سال ده دسته کرده بو او جیج دسته کرده چو جدیولا که ام بیشن که چپن ترکا یعنی CHP yani hun de bajarê mezin de didim me em jî de Akdenizê de pişkiriya we bikin ew jî ji destê wan çû. Halkların kardeşliği pek hanine kek vahid. Ez jî dibêjim ki wexta merev rê ji partiyên sîstemê bike wê hinkî dinê berî merev
بربوی علی دهرن با آمن یعنی ام بیجن که یا چیکا هری مهم ایدی لکردستان پارتیین سیستم و یعنی به دست هن کردا ایدی نورمالیزه دبن. بله. كيف واحد امورن سر روشا كردا نيب ساعتين ما درباس بو ام هيد مجارا خو يكم دانه امورن سر روشا كردا دبي ابو كو كردا چه بكرا و بيغا چه دكن و پارتيا آزاديا كردستان جبر كو من جيگري سروكي گشتيه پارتيا آزاديا كردستان قفالتيه از هلوستا وجي بپرسم اون د چه هلوسته دانه د سرو کوماریه دا ونه چمکن اونه د البجارتنین پارلمانتوی دا چمکن اما bu kurtasiş kerem afı. Yani devya Kürt çi bikin? Devya Kürt li ser em bêjin ki daxwazên milletê Kürt bihatana cem hevdû û biloqa Kurdî ava bikirane û wek bilok tevdên daxwazên xwe ji her du tifaqa re tifaqa millet û tifaqa cumhur re yani bigotane em jî tifaqa Kurdan e û em dikevin û ji bo daxwazên xwe ke yên millî di makazagonê de cî bigire û tevdên daxwazê me êdî bivin yani em bêjin ki tiştî normal û bana kar bikin Kurda beyan nekir wek em bêjin ki Yeşiller Sol Parti ew yani koalîsyonek hin Kurda û Tirka bûn û wan tevdên îşê xwe em bêjin ki deklarasyonê xwe her tiştê xwe li ser demokratîkbûna Tirkiye ava kiribû paşê bi çend partiyên Kurda re jî hin têkiliyên em bêjin ki wek dibe deqîqa dawî danîn lê ew têkiliyê wan jî ne ji bo ke em biloqa Kurdî ava bibe wî hawî em bêjin ki ewan bi wê hawî bû. Aynî tişt em bêjin ki partiyek dinê jî ke li ser navê Kurda dikeve hilbijartinê Haqparê jî. Haqparê jî em bêjin ki bi partiyên Kurda re civînek kir. Partiyên Kurda him wek Pak û hinek partiyên dinê gotin ki yani em karin bi hevdû re tifaqekê bikin. Lê belê divê tifaqa me ne bes ji bo hilbijartinê be. Divê ev tifaqek mayînde be. Ev tifaq ji bo em bêjin ki wek aliyên Kurdistanî em tev bigerin. Eveya pêk nehat û Haqpar em bêjin ki ket hilbijartinê wek em bêjin ki me pak û tevgerê em civiyan me got yani gelekê maniyên Haqparê hebin jî Haqpar cudabûnek wan û partiyên dinê heye divê em rayên xwe wek Haqpar û tevger em rayên xwe dengê xwe bidin Haqparê. Pak û tevger em dengê xwe bidin Haqparê. Di parlamenteriyê de em ê wek Pak û tevger dengê xwe bidin Haqparê. Lê di serokkomariyê de me em bêjin ki ev saleke du sale em xebatek kê dimeşînin Pak, Tevger û PSK me di roja ewilî de jî gotibû ki ji bo serokkomariyê kî daxwazên acîl ê milletê Kurd yani nasnama Kurdî, nasnama wan, zimanê wan û daxwazên wanî yên ji milletbûnê tên wan daxwaza kî nas bike, kî nêzîkayî lê nîşan bide em ê rayê xwe bidin wan. Lê werxuyaniyeke heya îro 4 namzet bûn
ایرو یک خوابکشان هر سه نامزد چی دوی واری ده تو نزیکایی وان داخواز ملت کرد تونه و جبو ویجی امه دنگی خواه ندن تو نامزد تا جبو سرو کماری مرف بده هر سیاجی نابه اوجی دبه اوجی ریک تو دبه برا دلی کسکی نهل ام نهل نا برا دلی ما بهل ام نادن اره تو اره اره لو اره برا بمینه دريوان ام دريوان بهلن ام دلی ما بهل بله كك وحيد بله كك وحيد بش بيقا بي تاقو كو امي د بارلمانتو دا پشتگیری yani dengê xwe bidin haq parê. Ez dixwazim tiştekî taybet bipirsim. Tu li Kolanayê gelo xebatên haq parê ên ji bo hilbijartinê di çi astê dane ji ber ku wexta ku meriv dengê xwe bide hinka meriv weka ku bibe alîgirê wan a. Ez ji bo çi dibêjim li qehwexaneyê ew kesên ku alîgirê apojiya ne ê HDP ne wê rojê yekî ji min re got Henîfê got sizin partî de arada sırada geçiyor. İcar gelo te çawa dinirxîniye ew kawan xebatên wan ê berbiçav. Ez dibînim ku hinek heval ê Haq Parê jî hatin elme godarî dikin xwezir vêga vê derfet ew ne me ji wan jî bipirsiya kaç kaç çi dikin çi nakin lê ka hema ez ê tê çi bêjî ji ber ku berê jî we bi hev rawin xebitîne hema til ser navê wan bêje çi dikin çi di çi astê da xebate ne hilbijartina de xebat bi qadro imkana dibe wexta qadroyê te kêm be tu nezêde berbiçavî bi rastî yani em bêjin ki di vî warî de yani qadro wexta kêm be û em bêjin ki hilbijartin nel bajarekî gelek bajar hene evan qadroya bi rastî ji fedakarî dixebitin lê ancak bi vî havî bixebitin yani em bêjin ki jê em bêjin ki van qadro nikarin em bêjin ki tevdên kolana bigerin mal bigerin li gor qeweta xwe dixebitin ez vêya bibêjim Belê ez di warê hilbijartinê da pirsa dawî bipirsim pirsa dawî ev em bêjin hilbijartin çêbûn û di paşiya vê mehê da pazde bîst roşûn da pazde roşûn da yani di yekê hezîranê da gelo têwêneyek çawa ê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bînî berçavê me ew ê çi guherîn çê bibin dixwazim çend gotin jî li ser wî bêjî yani guherîn yani em bêjin ki ew ê fiyet bikevin kek wehîd ew ê fiyetê pîvaza bikevin nê pîvaza dikevin nê dolara dikevin hinek li dû wê pîvaza dolar jî nekevin dolara her du jî nakevin û tu guherînên pîvaz jî bûne dolar bavê min pîvaz jî bûne dolar tu guherînên em bêjin ki çunkî dewlet e di dewletê de dibe berdewamî esas e Türkiye Cumhuriyeti jî devlet e û em bêjin ki xwediyê devletê ne yeke wê were ser hukm ji xwediyê devletê ne her du alî jî devlet e yani em bêjin ki AK Parti jî ev 20 sal ser hukme iqtîdarê û devletê xistiye destê xwe ew jî êdî bûye devlet û CHP jî ew bi xwe damezranerê Cumhuriyeta Tirkiye
اوجه خودی دولتنا يعني تو جوهرين جبو مي كردا بربجاب وچينه بن بلكي حياة ام بيجيك اردوغان هره حياة سال كي 2 سالة يعني ام بيجين اف حكومتانو جينيجي خو چي بك يعني ام بيجيك بر يعني بكردا برنه يا راحتيك چي بفه بلكي بوي هاوي لي فرقا ام بيجيك خودين دولتي و نيرينا وان و كردا بقى من وين نجوهره لي وقت اردوغان ديساب مينه اويا ام ve çibike çineke embuya yani nizanı çünkü Erdoğan pır vakti beya virajı vizedene. Valla piştî ku pîvaz da nekevin nake pênc kuruş. Belê em mijara xwe hilbijartina em bi dawî bînin em herin mijara xwe didiya wek ku cenabê te jî zane Komkara Erebî ku bi Tirkî jê re divên Arab Birlîği Teşkîlatê. Komkara Erebî di 19 vê mehê de li Cîdeya Siûdî bajarekî Siûdiyê li Cîdeyê ew ê civîn çêke û Siûdî wek xweyê malê Esad vexwendiye wê civînê. Gelo eviyanê tê çi wat heye? Yani em zanin ku demek dû bû dirêje ji 2010 û vir da bawerke ji 2010 vir daye. Yani 22 sal yani 12-13 sale ku Sûriye ji Komkara Erebî hatibû derxistin. Gelo çi bû ku cardinê Sûriye dikeve Komkara Erebî ku Sûriye tê keve Komkara Erebî wê ji boî Kurda çi çê bibe divî warî de ez dixwazim dîtinên te hîn bikim. Yani em bejin ki li Bakur yani em bejin ki li Sûrî û Kurdistana Rojava ev em bejin ki 11 sale 12 sale şer heye. û em bejin ki ev şer piştî ev şer 11 sal 12 sal xuya kir ki devleta Sûrî ve rûnexe yani em be xera nebe veya dünya jîdî û em bêjin Komkara Erebî jîdî. û wê Sûrî li ser niga bimîne îja têkiliyê wê bi kîjan alî de here. Heya niha têkiliyê Sûrî bes Îran û em bêjin ki Rûsya bû. Lê êdî dewletên Erebî jî dixwazin Sûrî ne di destê Îran û Rûsya de be, têkiliyê wan jî hebe. Ji bo wê jî em bêjin ki dixwazin bi Sûrî re em bêjin têkevin nav Komkara Erebî û hin tiştên di mesela Erebî de Ereba de hepkê daha nêz be. Lewra em bêjin ki Îran ne Ereb bû, Rûsya ne Ereb bû û li gor polîtîkê xwe Sûriye birêve dibirin. û heta van demê dawî Tirkiye jî dixwaze têkiliya xwe bi Sûriye re çêbike lê belê bi dest ne bi destê Ereba bi destên em bêjin ki Rûsya û Îranê. Ev veya ji bo Kek wahîd em ê werin ser wê mijarê ez dixwazim ti pirsekî piçûk Amerîka li kuravî îşiye ev îşê ku Esad vedixwînin civîna Komkara Erebî. Amerîka li kurawî ye. Yani hûn dizanin Amerîka li Rojavayê Kurdistanê bicî bûye. Êdî bicî bûye û ev bicîbûna wî
يعني ام بيجيكي تكليبي ام بيجيكي سعودي عربستان ودولتين عربين دنيجي هي ودخوازه ام بيجيكي سوريا جي دستين ايران وروسيا حبكي بري سوريا برب عربا بفه جي دستي ايران وروسيا درفه و طبي ام بيجي حيانها ام بيجيكي دافازن سعودي عربستان وقطر ونظام تشكل لك دولتين دن بشكريا وان ناف سوريا ده دبيجنكي ام بيجنكي ما فين كردا بيداين يعني نه فدرالي بيجنكي لي يعني وكم بيجنكي اوتونوم bölgen كردا شي هبي حيانها بشكريا وان بوي هابي بو بلكي دوی وارد تکلین بیشتر که کردا و اسد یا سوریه دوی وارد حبک نرمون چه ببن لی Türkiye و yani Türkiye her tim dibêje ki yani em bêjin ki evan têkiliya destên Şamê yani jî Esed xurt dike li qarşî Türkiye. Türkiye jî wek em bêjin ki mesela hirçê divê bira Kurd tişkî bi dest nexin o hew. Yani mesela Türkiye jî divê li Rojavayê Kurdistanê Kurd wek em bêjin ki tu statûya wan tune be tu mafê wan tune be. Wî havî yani em bêjin ki ew jî wî havî بله كاك وحيد كاك وحيد اموال دولتك دني تشيجي هات هولي وكيكو جنابه تزانه بالصالانه دنابرا ايران وسعودي عربستان السعودي دا ناكوكين مزن هبون يعني ام بيجن سري سعودي اليمن بهوسيان را كو اوجي هوا ايران هوالبنديا وان دكر ام بيجن سعودي جي هوالبنديا حكومتها هي دكرو وبوي اواي هاتون همبر هب لبلي جنشكا وچين كت نابرا هر دو دولتي روجلاتا نابين و وان لهب هاني قالوا چين دخوازه چبكه Zanen edi yani em bêjin ki dünyayê de herkes dixwaze em bêjin ki têkiliyê xwe fire bike û di her yani di her derê de hebe. Çî jî dibêje ki em bêjin ki rojhilata navîn de divê ez jî heme û giraniyek min jî heye. Yani Çin dibe ji Rusyaya jî dibe ji Amerîkaya jî dibe êdî hûn bê min hûn min nehesibînin hûn hin gava nikarin babêjin. بله كاك وحيد ji destpêka şerê navxweyî ê Sûriyê ji destpêkê heta îro di asta herî bilind da Türkiye û Sûriye hatin cem hev. Yani eva 10-12 sale cara yekeme wezîrên derve ê Türkiye, Sûriye, İran û Rusyayê hatin cem hev. Yani Türkiye di asta bilind da bi Sûriye ra ket pêvendiya. Gelo ew ê Rusya dikaribe wan li hev bîne. Çünkü Sûriye divê gere Türkiye ji wan bajarên minî ku dagirtiye derê û gere piştgiriya wan komên tundrew ên li derdora İdlibê û Helebê ew piştgiriya wan jî dev jê berde. Ew ê Sûriye dikare wan li hev bîne. Gelo ew ê Rusya dikaribe wan li hev bîne. Çünkü Sûriye divê gere Türkiye ji wan bajarên minî ku dagirtiye derê û gere piştgiriya wan ji devjê berde ew piştgiriya wan jî dev jê berde
و ترکیه جی دبیجه گره سوریه کرده تسلیمی مبکه یعنی تشتی که از جبوی کرده خوازم گره دوی واری دا کل سر کرده بازاری هنه ده چه دبیجی او ده جوینا موسکووای دا چه انجام درکتن اوی لسحای چه ببن به حضرته يعني ام بيجن كي صحايا بيتش ببن يعني حتى هالبجارتنا بشتي هالبجارتنا تشتك نابه لي يعني ورخو يعني كي تركيا مثلا سوريا ده براستي ختمية شوا ختمية دواري عسكري ختمية دواري عبوري ختمية دواري سياستا نافخويي ديش ختمية لورا ام بيجن كي امزانن سوريا اكل سوريا ام بيجن كي شردكن وحتى اكل ناف ولاتج براني وان دولتا تركيا معاش قريدا شبوان يعني وان تدروين كعربين لتركيا معاش قريدا وأبيا قالا 1.5 مليون إنسان دكن تركيا بپره خو وان وقت دبیا عسکرین بپرا بکارتینه و اویا zarare ki mezin dide aboriya Türkiye û em dizanin li Türkiye êdî hêdî nijadperestiya li dijî Erebên Sûrî jî bilind dibe. Yani duwarê siyaseta navxweyî de jî derveyî de jî xetimandineke ye. Divê Türkiye yani rojek berî rojekê di mesela Sûrî de li gor xwe çareseriyekê bibîne. û ji bo wê jî em bêjin ki xwe tavê yani em bêjin ki negên Rûsya kamel li hevdû bîne lê belê li hevdû piştî em bêje ki Komkara Erebî û nizarim çi nêzîkayiya Sûrî dibin Sûrî jî destê wê hikûmeta Sûrî destê wê xurt dibe û ji divê tamam em karin li we bi we re levdû bin lê belê divê hûn ji welatê me derkevin û hûn piştgiriya van em bêje ki çetên İslamî dev ji wan berdin. Tabii Türkiye nizane ve çawa ji nav meselê derkeve. Lê niha yani em bêjin ki navxweyî yani em bêjin ki nav Türkiye'de jî Türkiye naxwaze ke bibêje yani em bêjin ki divê mesela Sûrî'de min xeletî kir û ji bo wê ji van xeletiyê me yani em bêjin ki min piştgiriya çetên İslamî van çeta kir û em ketin nav devleta Sûrî divê em ji wê dira derkevin wêya nikare bibêje îja ji xwe haceta dibîne dibe yani Kurd li wê dira wê dewleteke çêkin em yani ji bo me bekaye ji bo wê em ketine wê dira ji bo ke navxweyî hepkî em bêjin ki yani bertekê navxweyî bitemsîne. Ji bo wê jî her tim Kurda de pêş dibe yani devletek terorî çê dibe û Kurd wê diya xwe vînin bira diya xwe nebînin. Yani li Sûrî bi rastî wek yani dibe bi kurtasî dibêje bira Kurd diya xwe nebîne û ama we herin çavkî Kurda derxin werin her du çavên derxin. Her du çavê ve derxin ew mesele lê ev veya jî ev siyaset xetimiye çareseriyek çê lazim e lê ev hikûmet bi rastî nikare çareseriyê jî bibîne yani. û wek dibe hevîrên Sûrî piştî bijartina me încer hikûmetên nû ku hatin avakirin em ê
البرفورمانس وان بنيره آره بله هلا كك واحد ام درباسي باشوري ولاتي خو ببن دفان روجه داویدا دنابرا پدکو و ینکه دا گلک هفدیتن چه بون پاشیا پاشی دا سروک وزیر رزدار مسرور برزانی و قوبات طلبانی جیگره سروک وزیر هفدیتنک پک هانین و لگور وی هفدیتنه لگور داخویانین وانی کودانه رای گشتی دور دا لهف کرنك وحكومتك يقرتي وخرت جاردني بيك بينن قالوا دفي واردا تي تشبيجي او تشببه وبفيفا جريداي قالوا تشما هيزن باشور يكريزيا نابرا خو نكار نابا بكن سببي چيه از خوازم ما بكرتاسي چند گوتنا ویانجی جمره شروع بکی. يعني ام بيجن كي حكومتك يقرتي وخرد نبس داخوازين باشوري كردستاني داخوازين تبدين پرچين كردستاني جبو حكومتك يقرتي كال باشور چه ببه ووقتا يعني چه دبه ام بي كيف خوش دبه لي يعني ام بيجن كي گلک فاکتورین که هیا نها ناینجه مبدو یا جی وقتا دینجه مبدو دی تشکی بچوک ده دیسا جبدو دور دکبن افیا گلک فاکتوره یک فاکتورین نافخویی هنه و یک جی ین ام بیجی که جغرافی ین روشلاتا نافین هنه دولتین که دیگلایی به Parti Demokratik Kürdistan'ı dikin, yektiyan Müslümanı dikin. Yani em bejin ki gelek tili nav siyaseten başvuru Kürdistan'ı. Jaliki de em bejin ki İran, jaliki de Türkiye, jaliki de em bejin ki Şii. Yani gelek tekiliye yani tili heneke Kürt neyince mevdu. Li em bejin ki ev çend sale ev nakokiye denav em bejin ki Parti Demokratik Kürdistan û Yekîtiya Niştimanî Kürdistan zarar da nebes em bejin ki Başûrê Kürdistan zarar da em bejin ki Iraqê bixwe û zarar da perçên dinê jî hêviyên gelên Kurd zarar da wan lê em kêfxweşî dibînin ki van rojên dawî dîsa Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û Parti Demokratik Kurdistan li ser prensîba levdû kirin û ji bo ke hikûmetek xurt pêk bînin dîsa wê biryareke bixwe bi hevdûre hereket bikin dan lê ev biryar ne awan tenê bûşin gelek zextên em bêjin ki navdewletî û navxweyî li wan hat kirin ki hûn divê werin cem navnet hûn werin cem hebdû hûn mecbûrin bi hevdûre kar dîsa internet Niha amin interneta min çû yan jî lê yani em bêjin ki li Başûrê Kurdistanê hêzên navdewletî biryarek da gotin ki Iraqeke xurt û di nav Iraqek xurt de Kurdistanek xurt ji bo ke em bêjin ki ji alîkî de Iraq ji bin tesîra Îranê derkeve û ji aliyê din jî Kurd bi serê xwe karibin xwe îdare bikin û di problemê navxweyî çareser bikin. Ji bo wê jî
yani biryara dinav Irakek Kurt û Kurdistanek Kurt. Ji bo ve divê yani yenekeyî jî zanibe bê PDK nabe, PDK'yî jî zanibe bê YNK nabe, ancak ew her du bi hevdû re bin ke karibin yani herêmek Kurd, Kurdistanek Kurd ava bibe. Kekozan? Kek Hanifî warxuyaniyeke interneta te derew vay nefsa ez hatım. tu hatî bixêr hatî. باور که از اره اینترنت هم چوبو مگو از تلفن تکه می باید جار نهاد شخو به وی آوای ام هاتن باشیا برنامه خو از بتنه ویا بیجم از هیوی دکم که لباشور کردستان لباشور ولات ما حکومتک خورد وره آوا کرن او پارتین کردستانی این باشوری کردستانی ناکوکیه نابا خو دینن آلی کی و لسر برجواندین ملت کرد ای باشوری کردستانی لحب بکن و ملت کرد به تمامی لباشوری کردستانی ببه خودی دولتک سر بخواه هیویا من اوه کا از کک واحد گوتنین تی داوی تشتین کو نکت من بیراته و ویگا کت من بیراته اون کرم که Ez hêvî dikim van rojê pêş ji bo Kurd û Kurdistaniya hêvî mezin bide. Yani em bêjin ki coşek mezin bide. Yani em bêjin ki li Başûrê Kurdistanê êdî federalî êdî têra me nake ber bi astek dinê here. Dîsa Rojavayê Kurdistan bibe xwedî statû û em bêjin ki ev dewleta zulmkar ya Îranê biroxe. Belak bên serê wan. Yani em bêjin ki çawa dibêjin duayê me bê qebûl kir li Bakurê Kurdistan yani aqlên Kurda bê serê wan êdî ji bo xwe kar bikin, ji bo milletê xwe kar bikin, ji bo destkeftiyê xwe kar bikin û bi van hêviya bername xwe em biqedînin. بله دیسا اینترنت چوتی باور که İnternet diçetê دیسا اینترنت چتی ama em jê بله tawîl از جی به هیویا کو ام ده بله که واحد کرم که nana yani goya van hêviyê me bên cî divê sala me em bêjin ki niha ji alîkî de hilbijartin li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye hene
ji alîkî de em bêjin ki Rojavayê Kurdistan dikeve merhelak nû komkara Erebî û Hind û li hev hatinek em bêjin ki herema Rojava û hikûmetê û li aliyê dinê jî ki ez hêvî dikim belak bê ji rejima zulmkariya Îran belak bê serê wan ke em Kurd li wê dira mafê xwe yên rewa bistînin lewra em bêjin ki li wê dira bi rastî jî devletek zulmkar ya li ser hikime û ew jî yanî em bêjin çi ji destê wan tê ji bo Kurda yanî zulm li Kurda bikin her tiştî dikin û wek dibe qeweta me nagêje qeweta me navxweyî nagêje ke em li wê dira tişkî bikin em Kurdên wê dira wayî em bêjin ki hevgirtinek xwe çêkirin dibe jî ya dînamîkên navxwe hêdî hêdî çê dibin dînamîkên derve jî li ji bo Kurda çê bibin ez bawerim ki em ê li wî perçî jî destskeftiya bi ser xin. Belê. Ez spas dikim ji terakek wehîd ji ber ku tu beşdarî bernama min bûyî û temaşevanên hêja mala we ava heya bê saetê welme temaşe kir her bijîn bi hêviya ku milletê Kurd em zanin ku di bi rastî rêyek teng de derbas dibe di demek teng de derbas dibe hêvî dikim ku milletê Kurd li gor vê demê tev bigere û sûd ji van pêvendiyên navnetewî ên rojhilata navîn werbigire li wê gorê tev bigere ji bo keda hevalên teknîkê jî ez spasiya xwe pêşkêşî wan dikim mala wan ava be hetanî bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.